Avakirina dîwarek di navbera Amerîka û Meksîka de soza Donald Trump bû. Wî diyar kir ku bi rêya vî dîwarî Amerîka dikare pêşiya qaçaxçîtiya neyasayî bigire. Lê Wezîrê Ewlekariya Desthilatdariya Trump vê yekê rast nabîne û dibêje bariyerên bi dîwaran kar nake. Mijarek din jî ya gotinên Trump ya di derbarê Rûsya de ye. Wouldn't it be great if we actually got along with Russia and. Ma ne baştir e em bi Rûsya û dewletên din re bên ba hev û DAIŞ'ê bin pê bêxîn? Ma ev ne tiştek baş e? Lê belê Wezîrê Berevaniya Desthilatdariya Trump Rûsyayê wek mijarek sereke ya Amerîka dibîne. Bi nêrîna min tiştê herî girîng qebûlkirina rastiyan e. Em wiha dizanîn ku Pûtîn dixwaze peymana NATO'yê xerab bike. Di derbarê NATO'yê de helwestên wezîrên desthilatdariya Trump ji helwestê Trump dûr in. Gelo tîma desthilatdariyê Trump yê bi hev re çawa kar bikin? Ji Enstîtuya Brookingsê John Hudak li ser vê pirsê nêrînên xwe parve kir. Me ti nîşan nînin ka helwesta Trump dê çawa be di derbarê tîma wî de. Bi nêrîna min di vê derbarê de dê astengî derkevin holê. Lê heta niha Trump di derbarê gotinên wezîrên tîma xwe de tiştek dijwar negotiye. Min ji wan re got hûn dikarin nêrînên xwe bi daxwazên xwe bêjin, di xema min de nebin. Di demek nêz de desthilatdarên tîma Trump yê dest pê karê xwe bikin û texmînên di derbara wa de jî yê zelal bibe.